یەکێک لە بیرکردنەوەکان، یەکێک لە لەو لەو بابەتانەی کە خەڵک یا بڵێم مسوڵمانان و ئەو پیاوانەی هەواداری ئەو جۆرەن لە هاوسەرگیرییە پەیڕەوی ئەکەن، ئەو باس و خواسەی زەواجەکەی پێغەمبەری ئیسلام صلی اللە علیە وسلم لەگەڵ کچەکەی ئەبوبەکری سدیقایە کە قسە و باس زۆرە ئەڵێن 9 ساڵ بووە، 10 ساڵ بووە، 11 ساڵ بووە. و ئەگەر قەرار بێ بۆ پێغەمبەری ئیسلام ڕەوا بێ بۆ بۆ موسوڵمانێکی تر ڕەوا نەبێ؟ ئەوە چۆن؟ تەمام ئەوە نوقتە کاک دەروون لە bi du renga tê nîqaşkirin. باش. Di fiqhê îslamî de و di tarîxê îslamî de li ser du asta tê nîqaşkirin. Astê yekem gelo a thabit e ku ew haletî zewac di ew temen de dirust bûwe yan na? Ji ber ku ew nuqteyî ku nav xelkê de meşhûr e ino Pêxember eleyhî selatû weselam eqdî zewacî li gel dayikî Aîşe kiriye temen şeş salî bû we zewacî li gel kiriye neh salî bû bena bîha yanî hate veguhestin yanî ew nuqte ne cihê îtîfaqê ye li cem ulemayî musulman e. Tevlû ku ew hedîse li ser zimanî Aîşe jî hatiye rîwayetkirin di Buxarî û Muslîm de ye jî. Ew rîwayet e. Welakin ew rîwayete ne cihê teslîmê ye ku 100% ew qise rast e. We bi we cihê nîqaşê de jî li gel gelek ulema e we gelek ebhas û dîraset ser wêna durist kirine we gelek dîraset jî dane diyarkirin û min bi xwe yek ji wan kesa me meyildar im ino Aîşe di katî ku zewacî kiriye li gel Pêxember eleyhî selatû weselam temenî xwe 18 sal bû ne li gorî ew hedîtheyî ku Buxarî û Muslim Didê diyarkirin we gelek esbab û dalaîl hene 18 sal bû li gorî bi kêmanî 18 sal bû li ber ku yanî ew edilleyên. Ziyatiriş bû. Ziyatiriş bû. Yanî bi kêmanî bi kêmanî bi kêmanî 18 sal yanî li ber ku ewa nîqaşî hin babeta dikin ferqê emrî di nabeyna Aîşe û Esma xwişkî xwişkî Aîşe we rîwayetekî heye ku exlebî zarokî Ebû Bekir qeblî îslam hatine dunya We katî ku qeblî îslam hatine dinya ê Pêxember eleyhî selatû weselam 13 sala li Meke Mukerrem jiyanî kiriye. Çon tu bo min dibêjê neh sala yanî? Fe zor hinek esbabin hene îhtîmala niha ne katê waye bi bidine diyarkirin. Fe astî yekem. Esl û feslekey 18 bo seroo bû. Astî yekem mewzûî ew emre ew temene bo zewac ne eslekî thabit e we xîlafekî mezin ser ew nuqte heye. Nuqteyê duwem, werin ser ew kesê ku î'tîbar kirin, qebûlî kirin ew hedîthê Buxarî û Muslim ino Pêxember eleyhî selatû weselam zewacî kiriye li gel Aîşe temen neh sal bû. Ew werin ew qisme vêce. Ew qisme jî du qism in. Kesekî heye û ewa re'yê cumhûrî fuqeha ye, dibêje ewa fi'lî Pêxember eleyhî selatû weselam we fi'lî Pêxember eleyhî selatû weselam fi'le iqtîdaê ye bo hemû musulmanan we hemû musulmanan dikarin ew iqtîdaê bi Pêxember eleyhî selatû weselam bikin. Re'yê duwem we re'yê alimekî gewre ye we alimekî hem iraqî ye jî Ebdullah ibn Şubruma ye, didê diyarkirin û ewa xisûsiyeteke ji xisûsiyatên Pêxember eleyhî selatû weselam. Ewa bo bersivî ew her du nuqte. Nuqtekî siyem derbasî ew her du xala dibe, mewdûî îthbatî emr we mewdûî eger thabit bû xisûsiyete bo Pêxember eleyhî selatû weselam aya giştî ye. Xalekî siyem tê meydan. Baş, baş. Ew, ew xisûsiyete em dixwa bo bas ke. Yanî qismekî ulema dibêje ewa taybetî ye bo Pêxember eleyhî selatû weselam. Yanî bûwe, belam bes bo Pêxember bû. Erê, ew îmandar e ino ew nuqte bûwe, welakin ew nuqte ne bo giştî ye, ne bo xelk e, ewa taybet e li gel Pêxember eleyhî selatû weselam we hîn taybet. ئەمە یەکێک نییە لە موبەڕیری بەشێک لە لەو پیاوانەی کە. پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام نەه ژن ژی ئانی مەسموحە. ئەغلەبی عولەما هەر یەکی عالمەک ئیمامەک قانونی حەتا قانونی کوردستان و قانونی عیراق دبێژێ ئەوە خصوصیەت بوو بێ پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام. یانی ئەمە بەس بۆ پێغەمبەر بووە صلی اللە علیە وسلم. فەقەت بۆ پێخەمبەر بوو عەلەیهی سەڵات وەسەلام لگۆری ڕەئیێ ئیمامەکی و عالمەکی گەلەکی گەورەیە ئەهلی سوننەت و جەماعەتەیە نە شیعیە نە جەعفەریە نە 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 نە. کێ ئیمانەکە؟ عەبدوڵڵاهی بن شوبرمەیە و هەم عێراقیە ژی یانی هەر ئیمامەکی عێراقیە. جەناب. خالی سیەم هەیە حەز دکم تەئکید بکم داخوازا لێبوورنێ دکم کاک دەروون ئەگەر ئم ئیفتیراد بکن مە قەبوولی بکن ئێستا مە قەبوولی بکن عائیشە تەمەن نەه ساڵی بوو زەواجی کرد و مەم هاوراینە ژی لگۆری نەرینێ ئیێ مەذاهیبین چار گۆ دبێژن ئەوە نە خسووسیەتە بۆ پێخەمبەر ئەوە واجبە؟ واجبە؟ نە واجبە لگۆری عورفی شەرع موباحە؟ موباحە. سوئالی دووەم، حەقی قانوون هەیە، حەقی پەرلەمان هەیە، حەقی دەستهلاتدار هەیە، حەقی ئیمام، سەرۆک، کاون چ ناوی لێ دکن، تەقلیدی موباح بکێ ئان نا؟ حەقی هەیە. Îtîfaqî fiqhî ye. Hez dikê bere ne xisûsiyetî bo pêxember bê eleyhî selatû weselam, hez dikê bere giştî bê, nerînê fuqehaa berî hezar sal û wa bû, kultûrî we wa bû. Nuqtekî zor girîngî bo me heye. Fiqh mulaheze dikê li gorî nes meslehetî însan. Emro meslehetî însan û meslehetî ew zaro, ew minal ne li wî temenî ye. Heqî îmamî heye, heqî perlemanî heye, sunnekî mueyen li gorî pêşketinî ilm, li gorî pêşketinî zanebûn, li gorî textorî û tenduristî qerarekî derxê. Me wek mamosteyên ayînî îhtîram û îltîzam jî digirin. Baş.